Hevseroka berê ya Partiya Demokratîk a Gelan, HDP, ku di çarçoveya doza Kobanê de girtiye, derbarê proseya çareseriyê de dibêje, her çiqasî dewletê ji bo avakirina komîsyoneke parlemanê pêgav avîtibe jî lê berpirsyarî û giraniya sereke xistine stûyê aliyê Kurd. Figen Yuksekdag li girtîgeha Kandirayê ya li navçeya Kandira ya parêzgeha Kocaelî ya Tirkiyê hevpeyvînek bi rojnameya Yenî Ozgur Polîtîkayê re kir û nerînên xwe yên derbarê pêşhatên dawiyê yên proseya çareseriyê anî ziman. Li gorî rojnameyê Yuksekdag amaje bi vê yekê kiriye ku danîna sembolîk ya çekên 30 gerîlayên PKK'ê Peyameke bihêz bû ji bo gelên Tirkiyê ku ji wan re got ew aliyê ku daxwaza şer û mirinê dike ne Kurd in. Her wekî rojname dibêje Yuksekdag derbarê rola hikûmeta Tirkiyê ya di proseyê de jî gotiye, Her çiqasî dewletê ji bo avakirina komîsyonekê di parlemanê de pêgav avîtibin jî lê berpirsyarî û giraniya sereke dîsa xistiye ustiyê aliyê Kurd. Ev jî rewşeke newekhev ya neberpirsyarane ye û de ku derdixe holê û bêbaweriyê di nava xelkê de çêdike.